Di kampa Serê Kanê de 2615 malbat hene yanî nêzikî 16700 kes in. Ew koçber bi salan e di bin konan de dijîn û bi barîna barana zivistanê re jî her sal karesatên bi vî rengî mezin li ser serê wan dubare dibin. Çadirên koçberên Serêkaniyê li Hesekê tijî av bûne. Li kampên koçberan lehî rabûye. Boy sincê min, hesîrê min, kûn mûnê min gî bin ovê de. Û ez û dorê ore binê. Kîjanê konê te xaltê ava ye ne? Gî ov. Em bin ovê de çûne. Esfinc ma esfincê we tiştê we giş bûne ava? Sotilê sotilê min gî derxistî derve. Û holê me tune. Em mirê. Û sikerî mirê. Wa çavona. Ov. Ov. Hûn çawa raketine do xaltê nav vê avê de? Hûn çawa raketine? Walla kurê min o em o ove û em mesiho mesiho îsfincê me bûne ove ne ove kêlekê min gî şil o. Rewşa zaroka di kampê de ye û piştî ev barana ku hatiye rewşa zaroka jiyana wan pir li ber zehmetiyê de ye. Ev e jiyana xelkê li serê kaniyên zarokê wan piştî ev rewşa ku barana zêde bûye. Tenê ku dema me re dîmen mêzek e, me re yê nas bike rewşa milet kampê de bi çi rengî ana jiyan dike di vê sermê de, di vê rewşa ku herî bêtir xerab tê meşandin. Endamekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Rûdawê re got, ji ber van lehiyan bi dehan çadir têk çûne, tiştekî koçberan nemaye. Ji do ve lehiyekî gelekî mezin li her du kampên me yê Serêkanî û Waşokanî rabûye. Rastî ji di encamê barana zêde rewşa xelkê gelekî zehmet e. Ji xwe di dîmena de diyar dibe bi dehan kon li her du kampên Serêkanî û Waşokanî di bin lehiyê de di bin baranê de çûne. Malbat neçar mane ku ji kampê derkevin. Gelek malbat hatine bajarê Hesekê, hinek jî li dibistanên ku koçberên me yê Serêkanî bi cî bûne xwe li wê derekê bi cî kirine.